Li sinorê qeza Amêdiyê rêjeka zor ya genc û xêzanan berev welatên biyanî koç kiriye û di niha jî de koça hawlatiyan ya berdewam e û roj bo roj rêje zêdetir lê dihêt. Em bên sehkên ser osê Kurdistanê hemiyê yê çî di gencê derdikevî çî de derveyê welatî. Belê em bên sehkênê bi zat sehkêna devera Amêdiyê devera Amêdiyê pitir gencî Yê welê diket ku biçite ji derve ke bên sahkenê kertê kertê hikûmî her damezrandin her nîne. Wê ji vêre vê hikûmet bihêt rêgeşxorekodî bigerîtin. Hindek kertê taybet veketine her çi nebîtin rêjekê 30 sadê vî gencî bidete karî da bişên rêgiriyê li vê koçkirinê bikin. Damezrandin û teînat nîne ser va cihêla va xirb bê miaş in û çi Şerîke û kompaniya eve jî nînin ku tê de şûd bikin. Bîte egerê hindê ku ev cehêle berê xwe dene ji derveyê Ewropa. Berê xwe dene ji derveyê Kurdistanê çine Ewropa. Teqrîben ez şêm bêjim jî nêzîkî 300 nefer a, 300 nefer a tekîd ku bi awêle ve yê çûne Ewropa. Ji xir bi hindê zivrî te ve ku şûl nîne vêrê, vêrê teînat û damezrandin nîne. Wek hatiye diyarkirin ku ji egerê nebûna delîvên karî û ew astengên dikevine jiyara rojaneya xelkê vê deverê, xelk roj bo roj koç dike. Bînîn ku li Kurdistanê pitir rexbet li ser hindê ku alem nemînte li vêre biçîte xêr cih bi xwe bijîtin. Eve jî zivrî te ve em bînê du cûrê ewamila tên an hûyayê tên sebebê tên. Êk şona em bînê erebî de em bînê ewamil tarî de evê pol der ku cihê li pirevin ji vêre ew jî bê edaletî ye teînat nînin bê edaletiyeke mezin a li Kurdistanê heye wez'ê hemî hemî sekterê heyatê yê feşela înoy me wez'ê sehî de wez'ê terbewî de wez'ê telîm alî de wez'ê edaletê de wez'ê tewzî'a firseta bû va genca û girêdana wa bi qitaê em bînê kartê taybet. Zortirîn koça hawlatiyên vê deverê dikevine sinorê her du nahiyên Dêrelûk û Şêladizê ku di mawê çend mehan de zêdetir ji 400 hawlatiyan qesta derveyî welatî kiriye. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.